Projeyên xizmetguzarî û pêşkêşkirina xizmetguzariyan ji bo welatiyan taybetî jî îdareya serbixwe Zaxo de em behs bikin. Berêz Yûnis Mihemed Ehmed Serokê Şaredariya Zaxo wekî rasta xwe dê gel me de be. Berêz Yûnis gelek spas dikin gel me de. Karwan avadakiniyê berdewam e ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî jî em behsa îdareya serbixwe Zaxo bikin. Planên dahatî çi ne ji bo xizmetkirina welatiyan bi taybetî jî trêkên hatinûçûnê de û bi taybetî jî gela cara tê behskirin. Mixabin gela cara berê hosa bûye, kolan û cadet hatine çêkirin, du firajî êdî tiştek hat jibîrkirin, projeyek hat jibîrkirin. Dîsa kolandina cade û kolanan dest pê dikir, pirsgirêk çêdibî. Vê carê dema cade û kolan tên qêrkirin, temamî proje tên birin yan jî pirsgirêk dîsa çêdibin. Zor spas bo vê derfetê, spêde baş bo kenalê we û hemî bînerê di kenalê Kurdistan 24. Piştî îdara serbixwe hatiye ragihandin ji layê cenabê Serokê Hikûmetê Rêzdar Mesrûr Barzanî, Giringiyeka taybet hate danib hemî sîkterêt jiyana hewlatiyan ve ji layê cenabê serperiştê îdara serbixwe ya Zaxo her bigire ji çandinê û saxlembiyê û karebê ji wan jî rêyek û cade. Em wekû Serokatiya Şarewaniya Zaxo me hevkarî digel îdara serbixwe ya Zaxo û van dairêt em bêjin menî me dest pê kir û em çûyne nav cada de. Xweşbextane tîm têne çêkirin, her cadeyeka bête vekirin, çi bigire ji rêveberiya av û solîna yan karebê yan kompaniyêt înternetê. Berî her şolek bête kirinê em seredana van ciha dikîn ku çi astan kene van kolana û cada de. Em hevkar wek pêk ve em şûl dikîn ta noke me şiyaye ku daxiliya Zaxo de 132 kîlometre cade qîr bikîn. Herwesa solînên avrêj bi dirêjehiya 56 kîlometre û zêde barê çend hatine çêkirina çend baxçeyeke ku sercemê wan bit 92,500 metrê ducarkî. Baş. Gelek cara yanî pirsgirêkeke dî jî cade û kolana de çêdibî. Yanî mideheke kêm piştî cadet hatine qêrkirin, kolan hatine qêrkirin, baranek barî ba, pirsgirêkek mezin ji bo xelkî çêdibî, ew qêre hemî radibî. Ca vê carê min bebesta min em e Hikûmeta Herêma Kurdistanê heta çi rade giringiyê bi kualitiyê dide dema projeyên hosa cêbicê dike. Taybetî jî rêkên hatinûçûnê serekî de yanî ew qêrê tête bikaranîn wê hatiye bikaranîn têra hindê dike ku dehan sala pirsgirêkên hatinûçûnê çênebin di nava wan cadeyan de. Her wekî berî nûke me gotî bo cenabê we ku berî şûl bête kirinê tîmek tête çêkirinê ji çend fermangeheka pêk têtin. Giringiyê dine van xalê cenabê te behs kirî. Êk ji wan e ku avrêj solîne hebin kareb êk carî bête çare heke arîşeya bit bête çarekirin. Dîsa ve av hêla avê tête rakêşan berî cade bête çêkirin. Û sebara cadêjik tîmek me ye hey hevkarî digel îdara serbixwe profesyonel zêdebarî tîmê ew kompanya karê radibit û ta noke ev karê me kiriye heta noke serkeftiyane. Berêz Yûnis, Berêz Yûnis cida cida şwê mijarê mebesta min kualitiya qêrî ye, başiya qêrî ye ku ev ê tête bikaranîn û ev ê hatiye bikaranîn taybetî jî ku 81 ji sedê cade û kolanên Zaxo hatine qêrkirin. Tenê hemû hatine qêrkirin yan jî kualitiya wê hind baş e ku bi dehan salan kualitiya qêrê her wekî xwe bimîne ta eger hin cara sexbêrîkirin hebe. Ew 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 kolanê nûke em ca qîr dikîn yan ew cadê serekî ku hatine qîrkirin xelkê me bo vê çendê şahid e em ji xwe piştrast în ji ku ew karê tê te kirinê kualitiya wî sedê sedê baş e û înşallah Kêmtirîn kêmtirîn bo 10-15 salê dî sexbêrî li wan cada nayête kirinê. Gelek baş e. Cida ji kolan û hatinûçûn û cadeyan em behsa şosteyan bikin. Çimkî gelek cara meselen reng e pirkirina şosteyan nêvbera cadeyan de bi dar û bar û direxta jîngeh bête parastin, paqij be, keskatî hebe. Heta çira de ev li ber çav hatiye wergirtin ji aliyê şarederiya Zaxo ve yanê hemî cih yek kesik be, dar û bar be ku têra hindê hebe hewayê paqij be, jîngeh ya parastî be. Sebaret şosta wekî cenabê te behs kirî duhî berê binyatî hate dan bû deynan bû sê proje. Êkê ji wan e şostê nav senterê Zaxo bi dirêjahiya 8 kîlometra dihête encamdanê. Ew şosta hemî dê bine êk reng û êk mistewa yanî ne êk bilind bit êk nizm bit yan vêrê rengek bit hewlatiyekê rengekê dî çêkir hemî bi êk reng me yê hilbijartî û dîsa ve her êk mistewa. Dîsa ve sebaret keskatiyê ku berî nûke ji me bo cenabê te behs kir ta nûke 92,500 metrê duca hatine encamdan. Çend baxçeyek ji lay me ve jî hatine çêkirin û berî demekê jî dîf hewek hate ragihandin serpeştiya cenabê ka Guhdar Şêxoy çandina êk milyon dara li va dewrûberê bajêrê Zaxo ew hew hew ta nûke ya berdewam e û çavdêriya wan dara ji tê tekinê ne ku dar hatine çandinê û piştguh avêtine çunkî ew em dibînîn berî demekê hosa ji karit hatekinê bes înşallah vê carê li Zaxo ev tiştê tête kirin û encamdan sexbêrî berdewam li ser çavdêrî li ser tête kirin berdewam. Sexbêrî û avkirina keskatî û darûbarê jî renge pirsgirêkeke mezin be bi taybetî jî di vê serdemê de yanî bi destxistina avê li hemî cîhanê berev zehmettirbûnê ve diçe. Çi avek tê te bikaranîn, plan heye çi hene ji bo dahatî de aveke wisa bê bikaranîn yanî berjewendiya hemiya de be ji bo keskatî yan jî mebesta min dar û parkan di nava Zaxo de. Her cadeyeka bête çêkirinê ke cezra wesatiya wê bête keskirinê. Berî her tiştekê em hêla avê bo wê cadê radikêşîn. Her wesa park dema bête çêkirinê em embarekê bo dikolîn bête av tê de bête hilgirtin û bête karînan. Dîsa ve em berî nûke jî çêdibe cenabê te seredana Zaxo kiribit. Ji tunela Zaxo ta serê Zaxo dîsa ve şwêrê heta Brahîm Xelîl ew cade hatiye keskirin. Berî bête keskirin hêla avê bi wan ciha hatibî rakêşan û vê gavê têne avdanê. Gelek baş e. Yek ji mijarên din taybetî jî di nava Zaxo de ku vê dumahîkê tête behskirin dirustkirina xizmetguzarî yan jî beriya ku parçe erd bêne dabeşkirin xizmetguzarî dê bo çin rêk dê bêne çêkirin beriya yanî asteng bo xelkê çênebin çimkî ev gazinda xelkê ye gotin eger parçe erd bêne dabeşkirin û eger xizmetguzarî nebin parçe erd bo çi ye? Eve dê çawa li bê li ber çav girtin û kengî dê kar ser bête kirin yanî xizmetguzarî ji bo navçeyê biçin beriya parçe erd bêne dabeşkirin yanî yekser bite avedanî. Nûke em wek Serokatiya Şarewaniya Zaxo bi hevkarî digel Îdara Serbexwe ya Zaxo di qonaxê du mahiyê de ne bo dabeşkirina çend parçe zeviyeke wekû qonaxa êgê. Û dihî jî cenabê Serperiştê Îdara Serbexwe ya Zaxo di ragihandinê de diyar kir ku berî em wan parçe zeviya dabeş bikîn ser hewlatiya û dê xizmetgozariya gehnîne wêrê. Înşallah Tîmên me çûyne wêrê ev e çend roja pêş vê çendê jî yê şûl dikin bo vê karê em ser dikîn bo gihandina xizmetgoziyara bo van parça zeviya. Yanê navçeyên dîr nabin zehmetî be ji bo hikûmetê jî ji bo gihandina xizmetgoziyarên. Ez bawer dikim dê navçeyên nizîk Zaxo bêne hilbijartin ku parça erd bêne dabeşkirin. Çawa ye ev plan? Her taniş Zaxo ye. Em bêjinê kertê Kernê û çend ewdiyekê Berzîlê her nêzîkî Zaxo ne. Bes vê gavê xizmetgozarî nîne. Berî çend rojeka tîmên me hatine hinartin bo wî cihî ku xizmetgozariya bigihînine wêrê. Gelek baş e. Paqijiya di nava bajêr de, yanî eger em hevberiyekê di navbera salên derbasbûyî û nûkevkîn Zaxo pêşçav e ji bo paqijiyê maşallah her bimînit. Bes plan çawa ye ku paqijî bête parastin û huşdariyeke zêdetir yanî heta eger pisiza jî hebe her kesekê gilêşekî bermayekî pave yanî di nava trombêlê de yan jî li cihên giştî de sizadan bo hebe roşenbîriyeke baştir di nava xelkî de hebe cuda ji wan kompaniyên kar dikin ji bo parastina paqijî yan jî paqijragirtina îdareya serbexwe Zaxo û navçeyên dewrûber. Sebaret vê xalê me grûpekê hey ku gelek ji me beşdar in di vî grûpî de, ew hatin û çûne, ragihandine, grûpê WhatsApp yan bêjîn. Her kesekî serpêçiyekê bikit, her trombêleka gilêşî bavêjitin, êkser jimara wê trombêlê tête girtin û bo vî grûpî tête hinartin û ji layê hatin û çûnê ve tête sizadan. Sebaret hewlatiya di nav bazarê jî de eyn nefsî miamlê tête kirinê ew dikan bit, xwaringeh bit. Gilêşê wî eger mal ber derge yan gilêş havête cihekê em bêjin ne cihê hatiye destnîşankirin bo havêtina gilêşî. Êkser me tîmê tên çin pê rabûnê yasayê di gel de dikin û têne cizakirin jî rastî. Bes heke em bibînê têbîniyekê bikîn em bêjin ke Zaxo noke tête Niyasîne dibêjin bajêrekê ji hemî bajêra paqijtir li herêmê û li Kurdistanê jî. Ev e ji zivirit bo harîkariya hawlatiya û tîmêd me yê evêd hevbeş şûle dikin gel tîmêd Herêmdariya Zaxo. Hemahengiya û şarederiyê gel geştûgozariyê bi taybetî jî ew projeyên nû yên geştûgozarî çunkî maşallah bûye navçeyeke geştyariya gelek pêşçav di nava Herêma Kurdistanê û ser asta Iraqê bi giştî jî de. Hema yekser xelk berê xwe didine Zaxo. Hemahengî çawa ye ji bo dahatî bi taybetî jî asankariyên zêdetir ji aliyê şarederiyê ve ji bo geştûgozarê bêne kirin, projeyên baştir çi di rêkê de hene ji bo Zaxo? Hevkarî berî me nûke gotiye, hevkarî me li gel hemî fermangehê Zaxo hene ku bo encamdana karî bo projeyê dahatî nûke qonaxa duê û sê ya Kornîşê Zaxo berdewam kar li ser tête kirinê. Herwesa çend nûke em li taxêt milî em çûyne di nav wan taxa de jî cadêt wan e têne çêkirin. Dîsa va me li bere cada serekî ya Zaxo çend bêne firehkirin ji ber ku Naguncin li gel van kawdanên nûke yê Zaxotê de. Birêz Yûnis Mihemed Ehmed, Serokê Şarederiya Zaxo bi awayekî rasteqo hîn ji Zaxo digel me de bûn. Gelek spas bo we.